Ji şevên xweş bi hestên bedew em dibêjin êvara we her kesî baş be. Çi li dûr û çi nêz ji pêlên resen îro bi xelekekî nû bi mêvanek herî ezîz û ciwan û dengên herî xweş em li pêşberî we ne. Hêvîdar in ku ev deng û ev mêvan li gorî daxwaza dilê we her kesî be. Êvar baş ji bo her kesî Kurd li me temaşe dike her wiha seranserî cîhanê çer helê Kurdistanê Bakur, Rojhilat, Rojava em ji bîr nekin îro bernama me pêlê resen wek her caran saet nehê êvarê di dema Qamişlo de em piştberî we ne her wiha grûpa me yî muzîkê hazir e li gor wê jî mêvanekê ezîz û hêja jineke bedew nûhatî dengxweş bi hestekî xweş û bedew stran dibêje Îro mêvanê bernama me ye hêvîdar im xeleka me jî li gor xwestek û daxwaziya dilê we bê. Mêvana me Sîmav Darî tu bi xêr hatî. Gelek spas. Kêfxweş im bi hatina te. Em jî kêfxweş in. Baş Sîmav beriya ku em hinekî têkevin mijarê jiyana te nî hunerî de te kengî dest pê kir her wiha ev huner jî te ji kê girt. Em ê stranekê guhdar bikin di rêzê de dû re em ê dest bi sohbeta xwe bikin. Strana di rêzê te ji me re çi bêjî? Dengbêjiya Bilbiloyê. Bilbiloyê bêguman ev stran jî ya hunermendê me nî nemir Aram Dîkran e. Em guhdar bikin. Gelek spas. Her. Perîşan o destê wî yo mihaciro Tu bi hesreta hêlîna keviro. Bilbilê guneh re binê dinalînî. Di xema şan û laxwe re xweş dixwînî. Wey de derdê bilbil ne qefesa zêrînî. Meqseda wê tenê xwe bibîne. Dilê min Ezîzê min were dayika te kul e Çi ji destê mayî ez werim cem te Roj vebûye ji bo min û te Bêçare me lawê min Ezîzê min were dayika te kul e Çi ji destê mayê ez werim cem te Roj vebûye ji bo min û te bêçare lawê min. Dilalê min bê te çi nabe Çavê min riya te de ye Ez vada pîr bûm ji kerbê te ye Hesreta min e lawê min Ezîzê min were dayika te kul e Çi ji destê nayê ez werim cem te Roj vebûye ji bo min û te Bêçare lawê min Ezîzê min were dayika te kul e Çi ji destê mayê ez werim cem te Roj vebûye ji bo min û te Bêçare me lawê min. Wey tu her hebî dengê te li dinê bê destê te sax bê destê te sax bê. Sîma Fidarî tu bi xêr hatî û em bi xêrhatina te dikin û em gelekî îro kêfxweş in ku jinek ciwan bûye mêvana bernameyê me îşev. Sîma Fidarî em te nas dikin lê em dixwazin ji nêv nêz de her kes Sîmav nas kê. Sîmav Darî wek ez dizanim pir kara dike û di vê temenê xwe yê ciwantî de pir kara jî bi hev re dimeşîne. Em dixwazin ji te bibîsin ji kengî de ji kîjan kêliyê de Sîmav Darî ket rêya hunerê û xwest bibe hunermend û ji dengbêjî de ji zaroktî de ji kengî de hinekî xwe bidê naskirin. Destpêkê de ez pir kêfxweş im Gizîro mêvana we me. Kêfxweş. Bi hêviya em demekê xweş jî bi hev re derbas bikin înşellah. Navê min Sîma Vidarî ye. Ez bi xwe ez li Reqa hatim ji dayik bûm. Lê ez li Qamişlo mezin bûme. Temenê min 20 salî ye. Ev bûye heft sal, heşt sal derbasî hunerê bûme. Me pir zehmetî derbas kirin. Ez wek keçekî biçûk bûm, ciwan bûm. Bi rastî jî min zehmetî derbas kirin heta nêgîzkî ham vê astê. Rast e ez nikarim bêjim ew asta mezin e jî lê gor me û gor temenê me ez dibêm min gavek pir mezin avêtî ji xwe re. Û înşellah em ê demê pêş di gavên hîn meztir bavêjin. Ez çand û huner de mezin bûm. Sebeba yekemîn gihişt ez vê gavê bavêjim, bavê min bû. Ew pir destê min digirt. Silavê me ji wê re ne. Erê wala gelek spas. Bêguman zanyariyekê ji bo kesên ku li me guhdar û temaşe dike wek ku nas dikin ji xwe Sîmav Darî keça hunermendê me yê hêja Bêkes Dariyê. Kedeke baş di hêla hunerê de, em di nava kar û xebatên çandê de cihê xwe girtî û gelek berhem jî her wiha em bêjin tilî wî tê de hene. Kedeke hêja kiriye, her berhemên hêja ê ku di nava hunergeha Şehîd Welat de wek ku em dibînin ber çavan li ser ekranan tiştên xweş diweşînin her wiha jî bêkesdarî kedeke hêja di van berhemên xweş û bedew de kedeke hêja dike. Berê, kerem bike. Gelek spas. Em van gotinê we serbilind in bi rastî. Belê, me gavin karim bêjin ji min re gavin mezin bûn. Destpêka ez hatim Qamişlo, ez derbasî çand û huner bûm. Ez di koma zaroka de bûm. Êdî piştre ez dikarim bêjim min dest pê kir. Min dest pê kir êdî ez di kevana zêrîn jî dimam. Min perwerde ser dengê xwe jî dît. Ez kesayetek pir jî qahê hez dikim. Min serê qahê jî perwerdê xwe dîtin. Dûv re jî yanî ki ji aliyê kar de min gelek kar kirin û ji aliyê ez dibêjim hunera min de min gelek ked jî danî gor vî temenê ki anas tê de. Belê em serkeftinê ji bo temenê te yî herî dirêj dixwazin û hunermendek bi bi stêrkek bê. Em stranekê bibîsin. Em ê çi bibîsin? Sîmafê çi ji bêjê? Stran di rêzê de. Ke stran ez dibêjim wesleyî ji min re. Yanî ne stranek tenê ez hez dikim bêjim. Ez hez dikim her car her stranekê beşekê jê bêjim. Her beşekî ji çend stranan pêk tê. Belê temamen. Fe em ê belediyat nabêjin. Hêvîn û dilê we hemiya be. Bêguman grûpa me heger hazir be em ê dest pê bikin. Çawa ez ê te ji bîr bikim Ey çîçeka li ber vî dilî Eşqa te zar û dîn kirim Xemê te da ser vî dilî Çawa ez ê te ji bîr bikim Ey çîçeka li ber vî dilî Eşqa te zar û dîn kirim Xemê te da ser vî dilî Wey wey. Nakim ji bîr sebra dila Çavê te reş kaniya kila Bi mishefa şêx û mela Ez ber bikim bê rûpelê Nakim ji bîr sebra dila Çavê te reş kaniya kila Bi mishefa şêx û mela Ez ber bikin bê rûpelê Herê. Tu her hebê. Û destê te sax bê, dengê te sax bê, hestê te sax bê. Rastîn gelekî kêfxweş in. Îro jineke ciwan nû hatî bi hestekî xweş stranan dibêjê. Cê şehnaziyê ji bo me. Grûpa muzîkê destê we sax bê. Ser van tiriyên bedew, ser van hestên xweş. Her wiha kamîravanê me destê we sax bê. Kesên ku li ser kontrola deng jî sekinê destê we sax bê. Sîma em hinekî vegerin te got ez keçeke dema got jin û ji dayik bû te li bajarê Reqayê temen çi qeysî bû wê çaxê wextê got ji Reqa koçber bû. Bêguman bi vê şoreşa Sûrî re em bên bûyerên vê dawî ku Sûrî qewimîn û koçber bûn ji Reqayê de. Çend salî bû dema ku hûn koçber bûn? Ez refa di dua bûm. Yani em karin bêjin heşt salî. Heşt salî bû. Heşt salî bû. Wê çaxê ew gelek malbatên Kurd di Reqayê de hebûn, jiyan dikirin. Bi rastî Reqa di dema destpêkê de niha ferqek pir heye. Yani heta nê dema berê de xelkê Reqa bi xwe Ne wek yê niha bûn. Rastî kijan hêrê em karin bêjin? Yani pir rehetî hebû. Xelkê Kurd jebûn li wir. Yani kêm ino ev Yani Kurd bêtir bêtir bûn wê de kêm malbatê Kurda pir bûn. Anha jî van bûyerên vê dawî jî malbat hêdî dî kêm bûn. Berê rast. Ji wî bajarî koçber. Danûstandinên te wek keçeke Kurd, zarokeke Kurd em bêjin bi nûhatî Di wan pêkhateyên din Ereb jî her wiha Çerkez jî ez bêjim bêguman li wir jiyan dikin. Çawa nêzî hev dibûn? Malbat te got kêfxweşî berê jiyaneke xweş bi hev re jiyan dikirin. Ereb bûn, Kurd bûn, Çerkes bûn em bêjin bi hev re jiyan dikirin. Ew nakokî tune bûn. Xweş. Çawa jiyana wir çawa derbas dibûn bêjin? Bi rastî jiyaneke pir xweş bû. Yanî ew zehmetî tê tune bûn, ew tirs tune bû. Wek her kesî yanî me normal jiyan dikir. Hevdû qebûlkirin hebû em bêjin? Ekîd. Ew nakokî wek ana tune bû. No. No. Baş e. Piştî ku tu derbasî ana em bêjin tu hat bajarê Qamişlo. Tu temenê çend salî de dest bi hunerî kirin bêjin? Temenê sisiya bû. Destpêka em hatin. Hetanî refa sisiya bûm. Biborîne. Hetanî em hatin me cihê xwe çêkir me temam kir. Êdî piştî bavê min bir çand û huner. Ez derbasî koma zaroka bûm. Belê. Koma zaroka de dest pê kir hêdî hêdî îro jî tu bûyî hunermendekî dengxweş mêvanê. Elhamdulillah. Em strana di rêzê de çi bêje ji me re Sîma? Strana di rêzê de em ê aliyê Dêrikê herîne. Aliyê Koçera em herin aliyê Sîrikê. Yela Sîrik û penêr. Em herin. Haydi. Bêguman ji xwe mêvanê me grûpa me yê muzîkê dî Muaz jî xelkê Dêrikê yê. Yanî ji bo wî jî stranê gotibê jî kêfxweşiya dilî bê jer wa kêfxweşiya her kesên li me guhdar dikin. Em her nê. Her. Kanî ne Kanîk tehle yek şêrîn e Devê xwe avêtî kanîka navê Hemî sîng û ber û bedenê bêrîvana min bî Sibeyê heya dankê varî Têna dilê maşkîne bêrîvanê Bêrîvanê Ah taca serê bêrîvana min zêrîn e Hatine derya dadayî Hey lê lê hey lê lê hey lê lê hey lê lê hey zalim Hatin derya dadayî Cil û balgeh radayî Xwedê kir ji xew ranekir Kîlka min ji nav baldayî Ah yar bego paşawo hakîmo wezîro herê. Oy oy oy. Ez çûm derya daxistî Hey lê lê hey lê lê hey lê lê hey lê lê hey zalim Hatin derya daxistî Cil û balgeh raxistî Xwedê kîj xew ranekir Kîlka min ji nû nivîstî Ah yar bego paşawo hakîmo wezîrayî Erê. Tu her hebî. Tu her hebê dengê te sax bê dengê te li dinê bê. Ez gelek kêfxweş dibim yanî mila heval aciz jî nebin. Demê demê jinik demê ji hestên jinê jî tên bernamê tev bernamê dibin. Em gelek kêfxweş dibin û heval Muaz jî gelek kêfxweş bû bi rengê bi rengê koçerî bi hestên wî. Sîmaf ez dixwazim pirskê bikim te di nava xaftinê xwe de got bavê min ez birim çandê. Yanî wek tê xuyan bavê Sîmav pişta piştgiriya Sîmav kir û berê wê da çandê. Lê hestên Sîmav jî hebûn, xwesteka wê jî hebû, dengê wê jî yanî di xwe de dibî dengê wê jî xweş e û gerek Sîmav berê xwe bide çandê. Ev yek a duduya bandora kijan hunermendî li Sîmav kir? Dengê kijan hunermendî? Bi rastî destpêkê jiya bavê min. Bavê min ez dikarim bêjim ew sebeba yekemîn bû gihişt ez derbasî diriyê hunerê bibim. Pir destê min girt. Piriyê rast pêş min kirin. Lê ema ya kîjan hunermend her huner hunermendek rastî jî yanî ez dikarim bêjim her hunermendek jî bawerîk moralek min jê kişandî. Ema hunermendek taybet ez bêtirî xwe lê hez bikim ew tune ji ber hemî jî hunermendê me hemî bi qedrin û hemî jî herek bi hestekî herek bi çîrokekî hatî naskirin ve hemî jî ser serê min û ser çavê min in bi rastî kedek pir mezin dabûn û em çiqas e jî em biaxivin em di heqê wan dikêmin. Ez tenê karim bêjim ino hunermendê me bi rastî jî serbilindayiyek in ji me re. Sîmaf dixwazim pirsek din bikim. Sîmaf dema rêya xwe da hunerê, rêya hunerê li pêş xwe vekir. Dixwaze bi çi min çi nemetî? Wek tê xuyan Sîme Sîmaf stranê rengerengî dibêjê. Zêdetir filiklor kevneşop lê zêdetir nûcen tu dixwazê çawa? Bi rastî ji aliyê wilo de tişkî taybet cem tune. Yanî ez bêjim ez tenê dixwazim Stranê ku çera bêjim ev tune li bam yan tenê stranê semayê ev tune. Ez hez dikim her tim bineweyînim. Ez navê ez navê milet min ser rengekî tenê nas bikim. Ez hez nakim vî tiştî. Fe çiqas mero karî bi rengê nih bêje û qasê ji mero jî çêtir e. Bêtir xwe tu ku dibînî? Yani bêtirî xwe? Ji xwe got anî ziman gelek beşin strana hene, dengbêjî heye, her wiha te anî ziman digavî, koçerî, her wiha jî stranên nûjen hene. Bêtirî xwe sîma Te hemû bi kar tînî lê a ku bêtir tu xwe tê dibînî kîjan sîma? Ya ge bêtir ez bi rastî ez yani ez gelek renga dibêjim. Ji derveyî wilo ez bi erebî jî gelkê dibêjim. Ez yani hetanî ez xelîcî dibêjim, sahilî dibêjim. Lê ema bêtirî xwe ez kîjan rengî xwe dibînim helbet wê filiklorî me be. Em strankê guhdar kin. Strankê guhdar kin. Tejber çi bêjî? Niha bu dora dikavî. Yal. Grup hazır be me dest pê bikin. Şahîn. Yal. Şahinom got dînî tune dînî Heyla min got swarî ciwanî ka bo zeşînî Walla min got ne min dixwazî ne min direvînî Xelk û alemê têne xwazgînî Hey bavoy ma tu bû melekê motê xencerê sara serê min hejînî Ma tu rihê. Mi bistînî loy oy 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 Hey lo loy Hey lo loy Mala me Hey mala me Hey lo loy Hey lo loy Ah mala bavê min şahîn oy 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 Hoy zeriyê zeriyê Hoy zeriyê zeriyê Hoy zeriyê zeriyê Çend sal az mam hêviyê Navê zeriya min xoxe Xiftanê li bejnê çoxe Navê zeriya min. Tu delalî dengê te li dinê bê, hestê te li dinê bê, xwe tu her hebî. Sîmav keçeke ciwan nûhatî, bêguman em bêjin bandora malbatê li me ro tê kirin. Ji bo pêşketina hunerê her wiha jî ji bo derfet vekirina ku mero gavên pêş bavêjî. Wek keçeke Kurd gelo te zehmetî di vê hêlê dikişand em bêjin. Bêguman civaka Kurd beriya şoreşa Rojavayê Kurdistanê, beriya şoreşa Tevgera Azadiya Kurdistanê em bêjin hinekî jin em bêjin di astekî girtî de bû. Lê bi hatina şoreşa Tevgera Azadiya Kurdistanê em bêjin her wiha şoreşa Rojavayê Kurdistanê bi taybet gelek derfet li pêşiya jinê hat vekirin. Di hêla hunerê jî gavên baş hatin avêtin. Gelek em bêjin peymangehên me nî hunerî jî hatin avakirin, navendên me nî hunerî hatin avakirin. Ji bo Sîmav gelo astengî hebû an tune bû? Wek keçeke Kurd. Belê. Destpêkê di min got yanî ez wek keçekê ciwan temenekî biçûçik de ez derbasî deriyê hunerê bûm. Helbet min pir zehmetî derbas kirin. Ji aliyê perwerdare ve, ji aliyê Civaka me destpêkê di new qase vekirî bû ji aliyê jinê de. Me gelek zehmetî derbas dikirin. Em wek jin nûmgavê xwe bavê jin zehmet bûn me. Lê em dikarin bêjin bi şikira Xwedê me derbas kir vî tiştî. Em pir şenslî ne, em civakekê de ne, pir qedrê jinê tê girtin tê de. Kêm zêde helbet karê gimero bixwaze, heger zehmetî tê derbas nebin, Ez dibînim em te encamî jê nabînin. Zehmetiya kar xweş e. Gava ew tişt ji bo te be û tu vê tiştê serbilind be helbet divê zehmetiya derbas bike hetanî tu bikî. Baş e. Tu wek jineke Kurd di nava gelek em bêjin berheman cihê xwe girtî. Her wiha jî ana derbasî şahîn taybet dibe em bêjin. Mînak em bêjin. Ji bo wêna yanî civak bi çavekî çawa dinirî? Jinek em bêjin di şahiyên taybet de strana dibêjê. Ew nêzikayî çawa ye em bêjin? Belê. Wek wek berê ew nerîna berê an jî hatî guhertin rêjeya çi qesî sedî hatî guhertin? Yê berê qedexe îro li pêş. Ez bawer im destpêka dest bi vê gavê kir kêm jin derdiketin şahiyê şahiya distrandin tena xwe. Lê ez bi xwe ez matmayî mam. Ji ber min bawer nedikir êdî milet biqase kêfxweş bibe bi vê gava min. Yan jî ez bêjim destê min bigirin jî. Min di demekê pir biçûçik de min navek pir xweş bi dû xwe xist. Ez pir kêfxweş bûm vê tiştê. Yanî di nîvê şehiyê min de ez dirim dayik bi xwe tên. Pir kêfxweş dibin dibe yanî te te çawa te karîbû te tenê tu vê şehiyê birêv bibe. Tu wek jinekê ciwan te çawa karîbû tu xwasa xweş bike. Tişkî neh dibînin. Û miletê me jî bi rastî jî tiştê nû hez dikin. Hez dikin divên îro jinê me hemî ser nigê xwe bisekinin, herêk taybetmendiyek wî hebe, karin xwe şexsî dest pê bikin, navin xwe derxin. Fe miletê me pir ji vî tiştî hez dikin û ez dibînim pir îcabiyatê wê jî hebûn ji min re. Wek em bêjin yanî qezencê ku te girtin di van şahiya de bêtirî xwe çi bûn em bêjin? Çawa? Ê qezenc feydebûna te di van Temamen. Di hêla hunerî de em bêjin her wiha jî mesela mînak em bêjin wek Sîmav di astekî hunerî de yanî sûc cê girt di van şahiyên taybet. Ekîd e. Yek ji wan ez fêr bûm ki ez tena xwe êdî ez karîbim gavê xwe bavêjim. Ez fêr bûm ki ez bi tena xwe ez karîbim êdî şahiyê xwe bimeşînim. Ew miletê gitên li min guhdar dikin ez bîm mesûl in yanî ez mesûlê wan im. Ji heqê min giz bihêlim kêfxweş bibin. Fe ez dibînim di vir de jî gavin pir mezin ji mir tên danîn. Ji ber ne tişkî hêsan e gi îro bi hezarê mileta li pêşiya te dikarî bi wan birêve bibî yan jî dikarî bi wan dilê wan xweş bike. Tişkî gilkî zehmet û ne her kes kar vî tiştî bike jî. Lê ez dibînim elf elhemdullah ev tişt mir bû û milet jî cihekî pir mezin min dilê wan distend. Û înşallah înşallah di pêşerojê de hîn ez gavin meztir bavêjim û ez karibim hemî xeyalên xwe bi cî bînim. Wek ku te anî ziman, ji xwe jin di hemû qadên civakê de pêşeng e, her wiha jî wek Sîmav em bêjin jineke ciwan xwest bibe pêşeng di hêla hunerî de her wiha gelek şahiyan tê li dar dixe, her wiha jî di nava wê de cihê xwe digire stranên bi hestin xweş, her wiha Stranên girêdayî civaka me, girêdayî çand û hunera me nî aresen. Belê Sîma ji xwe biborîn yanî mixabin dema me ber bi dawî tê jî em ji hestê te û ji stranên te nî xweş jî têr nebûn. Gotina dawî tu dixwazî çi bêjî? Ez kêfxweş bûm ku îro ji bor hazir bûm. Ez dikarim bêjim serbilindayek bû ji min re ez li vir bim. Û înşellah înşellah rojek bê. Em ji bo azadiya welatê xwe jî em karîbin bernameyna çêkin. Baş e. Strana dirêjê a dawî tê ji me re çi bêjî? Strana me yê dawî Kurdistan ya neman û di ber de jî em karin çend strana lê zêde bikin. Hêvîdar im em demê pêş de em te bînin asteke herê bilind, berhemên gelekî xweş jî em bibînin û li ser ekranên Rojava jî her wiha em bi hev re temaşe bikin. Em ê xatirê xwe ji bînera bixwazin, her wiha bi dengê te jî em ê xeleka xwe bi dawî bikin. Berê bîner hêja û delal bi gotina mêvana me nî hêja Sîmav Darî em tên dawiya xeleka xwe ta xelekeke nû li gel mêvaneke ezîz û hêja win her şad û bextewar bin. Win her şad û bextewar bin. Belê, kerem bikin. Kurdistan ya neman em Kurd li ser ya xeman bo Kurdistana rengî em tev jê re bi qurban Kurdistan ya neman em Kurd li ser ya xeman bo Kurdistana rengî em tev jê re bi qurban. Ez ji gewra hez dikim, ez ji gewra hez dikim, ez bûm evîndarê reşa. Gazin û loma neke, gazin û loma neke, evîna reşa xweşa. Ez ji gewra hez dikim, ez ji gewra hez dikim, ez bûm evîndarê reşa. Gazin û loma neke, gazin û loma neke, evîna reşa xweşa. Reşa. Reşa, reşa, ketim rêza serxweşa, bavê te tena de min ji bextê min î reşa. Reşa, reşa, ketim rêza serxweşa, bavê te tena de min ji bextê min î reşa. Bavê te tena de min ji bextê min î reşa. Min dilê xwe dayê dibêm were nayê Min dilê xwe dayê dibêm were nayê Ev can ketiye tayê ne xema yarê ye Ev can ketiye tayê ne xema yarê ye. Nema û nema û nema tişkî me bi hev re nema Ez kuştim derd û xema hema tu wekî xwe wa Nema û nema û nema tişkî me bi hev re nema Ez kuştim derd û xema hema tu wekî xwe ma Sozê ku te min re da tu carî tu rast nabî Sozê ku te min re da tu carî tu rast nabî. Wey wey. Ne carekê û di diwa. Dilê min te pirêşand, baweriya min te nema, hema tu wekî xwe ma. Ne carekî û di dua, dilê min te pirêşand, baweriya min te nema, hema tu wekî xwe ma. Sozê ku te min re da, ti carî tu rast nabî, sozê ku te min re da, ti carî tu rast nabî.